Mehmet Şerif Durmaz, Doğru Haber. Daliki de kefxweşî di aliyê din de jî matem. Mijara ku ümmeta İslamê ji nêz ve eleqedar dike yek jê meha Muherremê ye. Di vê mehê de em ji alîkî ve bêkêfin û ji aliyê din ve jî bi huzn û şînin. Wexta em li bûyerên dilşewat mêze dikin, nerahetiya rihê me zêde dibe. Dilê me dimîne, em bêdeng digirîn û hesrê çavan dibarînin. Wexta em li bûyerên bi mucîze û bûyerên alîkariya Xweda bibîrtînin, em gelekî kêfxweş dibin. Piştî îmtihaneka dijwar a Adem aleyhisselam û diya me Hewayê, tewba wan hat qebûl kirin û dîsa dest bi mücadeleyê heyata xwe kirin. Mücadela me dirêj e, em behs û qala heqîqetên îlahî dikin, em temamî însanan dawetî tewhîdê û yekîtiyê dikin, lê belê însaniyetî daweta me qebûl nake, dûre jî firtoneyek radibe, em dikevin keştî û gemiya Nuh pêxember, digel em nizanin ku wê ev keştî me bibe ku derê, dûre keştî me ji firtoneyê xelas dike û kêf û coşa me mezin dibe. Em dadidin bi viran yanî baltêyan, wek İbrahîm em dişkînin pût û seneman. Wê navê me bibe İbrahîmê pûtşiken, ji ber ku me pûtan şikandin, zalim û hêzdarên wê wextê ji me nerahet dibin, lê belê digel vê yekê em tawîzan nadin û em riya xwe berdewam dikin. Wê heyatê li me teng û bi zehmet bikin, wê hewl û gîret bêdayîn ku dengê me ku tewhîdê bang dike dabixînin û bibirin. Em li dijî vana tewekkulê Rebbê xwe dikin. Em bi wî re dibin dost û heval. Em dostê xwe ji xwe re wek bira dibînin. Dijminê dostê xwe jî ji xwe re dijmin dibînin û em bênavber bi wan re mücadeleyê didin. Dûre em tên avêtin agir, pişre ew agir û alavên dijwar û mezin me naşewtîne. Ew agir dibe gulîstan, hênik dibe û em digêjin selametê. Em dûre dibin Musa ber bi behra sor ve hereket dikin. Ji kuçe û soqaqên teng û girtî bi alîkariya Rebbê xwe em derdikevin. Di heyama ku Fir'awnên zaman hindik mane ku bigêjin me behr vediqete û rê vedibin. Mezinahî û qudreta Rebbê me mucîzatên wî yên mezin îmana me qat bi qat zêde dike. Ji bo vê yekê em diçin secdeya şukrê û hemd dikin. Wexta em dikevin tarîtiyê hew tenê penah û sitargehê me Xwedayê Teala ye. Di zikê masî de em destê xwe vedikin, ji bo ef û mexfîretê ber bi Xweda digerin. Em dibêjin: Ey Xwedayê min, ji xeynî te tu îlah tune ye. Em te tenzîh dikin, di rastiyê de em ji zaliman bûn. Em bi van gotinana ji Rebbê xwe ef û mexfîretê dixwazin. Xwedayê me jî gunehê wî bi me tê û li me tê rehmê. Duayên me qebûl dike. Wexta me ji tarîtî û zikê masî derdixe, em digêjin sahîlê. Dîsa em dest bi mücadeleya tewhîdê dikin, deriyê ku em lê nexin, malên ku em neçin namîne. Em heq û heqîqetê dîsa bang dikin û dibêjin û nawestin. Carna jî bela û musîbetên serê me. Em nexweş dikevin, bêtaqet dimînin, lê dîsa em rûnanin û em dawa xwe bi alîkariya xwe de berdewam dikin. Di alîkî de em kêfxweşin, di aliyê din de jî dilê me ji ber hadîse û faciaya Kerbelayê xemgîn e. Dilê me di aliyê din de ji bo cigerpareya Alîül Murteza û Fatûmetû Zehrayê xortê cennetê Hezretî Hüseyin dişewite û dinale. Çawa mümkün dibe ku em qehreman û cengawerên ehlê cennetê ku bê avtên hîştin û ji mirinê re tên terkirin ji bîr bikin. Dil û me jî nikare vam cennetiyan ji bîr bikin. Dil ji bîr nekir û wê ji bîr neke jî. Lewra Hüseyin bi xwîna xwe ya pak û paqij peyam û mesaj da dinyayê. Ev peyam û mesaj jî ji çax û nestan re hat gotin. Hüseyin wê rojê di erd û xaka Kerbelayê de wenda nekir û meğlûb neket. Berava jî qezenç kir û galib derket. Ji ber mücadeleya bi şan û şeref wî qezenç kir. Ji ber ku wî mücadeleya dawa mübarek û muqeddes a serwerê me kalê xwe Hezretî Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem bi heqî da qezenç kir. Hüseyin wenda nekir. Di heyama ku tek û tenha hatîştin, teslîmê Yezîd û eskerên wî yên tarîtiyê nebû. Bi qehremanî berxwedana xwe berdewam kir. Got ku ê berxwedanê bike qezenç dike û ezîz e. Di mücadeleya xwe de tawîz neda. Di dawiyê de jî şerbeta şehadetê vexwar û bû serwer û serokê şehîdan. Silav be
جوی ره و جی کسین کو حتانی قیامته دعو دوزاوی بردوام دکن ره